Pêxember aleyhi salatu vesselam di îro de di roja Erefê û roja Înê di nîmetê mezin ku Xwedê Teala da me bi hev re. Ku carekî tu bêjî Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ta'zimen جعل الله تعالى من تلك الكلمة ملك له جناحان جنح بالمشرق وجنح بالمغرب ورجلاه تحت العرش يقول له الله تعالى صل على عبدي كما صلى على نبيه فيصلي عليه الى يوم القيامة. خدي تعالى عز وجل يوي كلمة اللهم صل على سيدنا محمد تزبيا خو مرو درخيني وبهيدي صلوات بدي خدي تعالى جويش تغاليه ملائكتك دخلقيني Ew melaîket du baskê wî hene, yek li şerq û yek li xerb. Serê wî li ber erş e. Xwedê Teala dibêje ey melaîketê min silava li ebdê min filan kes bike heta roja qiyametê weke ku wî silav li hebîbê min Muhammed kir aleyhisselatu vesselam. Rehma Xwedê Teala û meznatiya Xwedê Teala tiştekî ecêb e. İlk imtihana birayê me Habîl û Qabîl li ser wê erdê Xwedê Teala qurbanê kir. Sûretê Maîde Xwedê Teala gote bavê me Adem. Goya Adem bela zarokê te îmtîhan bibin. Ne go bilmêjî, ne go rojî. Go bela ji bo min ciwamêrtiyê bikin. Bavê me Adem aleyhi salatu vesselam gazî zarwê xwe kir. Habîl û Qabîl Go Xwedê Teala emrê we dike go win herekî qurbanekî bidin. Ê malûm e Qabîl ji Habîl mestir bû û jê zengîntir bû. Qabîl got, Yanî teqwa, îxlas nekir. Got ez ê tiştekî wilo bikim ku Xwedê Teala ji min qebûl bike. Wetlu aleyhim Ey Muhammed ji ummeta xwe re bêje Nebe ibnê Adem, her du zarokê Adem, İz qerrebe qurbanen fetuqubbile min ehadihima ve lem yuteqabbel minel âxir. Maîde Sûresî ayeta 27 Xwedê Teala dibêje ji ummeta xwe re bêje bi îmtîhana zarokê Adem bi qurbanê bû. Piştî ku Xwedê Teala Ezze we Cel Habîl malê wî kêm bû ama emelê wî salih bû. Qabîl ku ez ê devakî bigurênim. Yanî ji bo şohretê û riyakarî. Habîl got ya Rebî beranekî me heye ez ê ji bo zat û ezemeta te bigurênim. Xwedê Teala Ezze ve Cel qurbana Habîl qebûl kir. Heta zamanê Pêxember aleyhi salatu vesselam ummetê pêşiya me qurban nedixwarin, digurandin. Eger ku Xwedê qebûl bikira ji ezmana agirik dihat ew qurbana henê hiltanî. Elametê wê ew bû. Ama ê me Xwedê Teala ser me hilanî wextê ku niyeta me xalis bo Xwedê bi Xwedê Teala qebûl dikî. Agir hat rahişte ew beranê Habîl bira ezmanan. Di wextê ew beran Xwedê Teala hilanî heta zemanê Hezretî Îsmaîl aleyhisselam wextê ku Îbrahîm aleyhisselatu wesselam ji hîngî ku bavê me Îbrahîm ciwamêr bû û cesaret bû digo ku ez zanibim Rebbê min ji min razî bê ez ê kurekî xwe bikime qurban. Got Xwedê Teala Azze ve Cel di xewna wî de got, Ya Îbrahîm, ha te soz dabû. Te gotibû ku Xwedê Teala kurekî bidê min, ez ê di riya Xwedê Teala bikime qurban. Soza xwe bîne cî. Hezretî Îbrahîm rabû got, Ya Rebî ez xwediyê soza xwe me. Îsmaîl aleyhisselam kurê wî nî mezin bû. Xwedê Teala Azze ve Cel teslîmiyata Hezretî Îsmaîl Îbrahîm aleyhisselatu vesselam bavê pêxembera ye. Di wextê ku Îsmaîl bir Mîna nêzîka 25 kîlometre ji Meka Mukerrem dûr e. Xwedê Teala ew beranê Habîl aleyhisselam Daxist ji Îsmaîl re kire feda. Amelê salih li cem Xwedê Teala winda nabê. Xwedê Teala ama heçîke Qabîl ji ber wê riyakariya go kir û ne ji bo Xwedê Teala hate ba Habîl ayeta Qur'anê qale le û qed gote jê re ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك برای مەزن گۆتە یە بچووک گو ئەزێ تە بکوژم ئیقەی گو چما خودێ تەعالا قوربانا تە قەبوول کرد یا من قەبوول نەکرد گو کەکێ برای من خودێ تەعالا ئەهلێ تەقوایە قەبوول دکێ نیەتا تە نەخۆدێ بوو نیەتا من خودێ بوو و تالی شەیتان بەلا خۆش قابیل بە نەکرد ئەو ریاکاریا گو کرد گو زەنگین و مالێ مە هەیە وەجێ دەبێ بدم نەش بۆ خۆدێ تەعالا بوو حتی ئەو ریاکاری ئەو کرە کافر عیاذ بالله ji kufrê jî berde û kira qatil jî Riyakarî tiştekî şenî e. Wextê gune ji bo Xwedê Teala bî. Îca Habîl lê vegerand. Ayeta 28 لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط بباسط يدي إليك لأقتلك گو واللهی ئەی برای من گو تێ li kuştina min bigerê ez destê xwe ranakim ez li ber te dey nakim إني أخاف الله رب العالمين چ گو ترسا مش خودێ یە هابیل بە عاقل بوو ئەهلێ خودێ بوو زانە بوو خەوفا خودێ زکێوی دە هەبوو ئەما قابیل باڤێ وان ئادەم برایێ مە پێخەمبەر لەسەر روێ عەردێ تەمام ریاکاریێ و گۆنەش بۆ خودێ تەعالا بێ ئەو عەمەل دبێ بەلا دبێ موسیبەت کا بنەرم برایێ مە چ کرد؟ برایێ مەنی قەنج بۆ خودێ تەعالا دە برایێ مەنی نەباش نەج بۆ خودێ تەعالا دە و تەمام لێ بوو زەحر و زقوم و حەتا بوو کافر و حەتا مر و حەتا برای خوا هابیل کوشت. ئیجا گەرەک مەرۆ چ بکی؟ دناو مەرۆ خودێ تەعالا دە ئیرتیبات هەبی ئیرتیبات. ئەگەر گو تەمامێ دنیایە ت بدێ ئەگەر تەمامێ عەلمێ دنیایە ت بخوێنی ئەگەر. 1000 milyar sal li mêş bikî û got ne ji bo Xwedê Teala bê Xwedê Teala qebûl nakî. Mesela insan li mêj dike melayket radin li mêja wî bina ba Xwedê Teala. Çi got melayket bi xeybê nizanin. Dibin bin erş hingî kêfa wan tê dibe ya Rabbî ebdekî te li ser wê erdê li mêj kir, zekat da, qurban da. Me emelê wî ji te re anî. Rabbil Alemîn dibê bibin li nav çavê wî xînin. Meleket ew qet teab dîtin, çûne bin erşê Xwedê Teala. Meleket dibê ya Rabbî çima? Dibê win li zahir dinerin, yê me li qelbê ebdê xwe dinerin. Ebdê min ew taet ne ji bo min kir, lê belê hûn pê nizanin. Çiko meleket bi qelba nizanî. Meleket bi ixlasê nizanî. İlla Rabbil Alemin. Ya gerek mero Amel ji bo Xwedê Teala bikî. Qurban mero ji bo Xwedê Teala bidî.